Ji bo dîtina baştir telefona xwe bizîvirînin. Please rotate your phone for a better view and experience. Bi sedema bilindbûna nirxa dermanan li Îranê, beşek ji nexweşan nikarin wan dermanan bikirin û dest ji çareserkirina nexweşiya xwe berdidin ku dibe gef li ser canê wan. Li wan çend hefteyên dawiyê de nirxa dermanan gelek bilind bûne û beşek berçav ji nexweşan şiyana malî ya dabînkirina wan dermanan nînin û bi vê sedemê dest ji çareserkirina nexweşiya xwe berdidin ku ew yek gefeke gelek metirsîdar bo ser canê wan e. Pêka raporan, zêdetir 30% anku zêdetir ji sê kes ji her 10 kesên ku serdana dermanxaneyan dikin bi sedema bilindbûna nirxan nikarin dermanan bikirin û dest ji çareseriya nexweşiya xwe berdidin. Destnekevtina hewcehiyên destpêkî yên berhemanîna derman li Îranê de jî bûye sedem ku dermanên berhema navxweyî jî li Îranê dest nekevin û hejmareke zêde jî dermanên hestiyar li Îranê dest nakevin û hekî hebin jî bi qasek nirxa wan bilind e ku piraniya xelkê nikarin wan bikirin. Li vê derhekê de berpirsê Heyeta Birêveberiya Sendîkaya Pîşeya Dermanan li Îranê Mihemed Ebdîzade gotiye ku pirsgirêka bingehîn li aboriya giştî ya Îranê û kurtanîna budceyê û Wezareta Tendirustî rastî kurtanîna budce hatiye û bîmeyên tendirustî bi sedema nebûna budce nikarin piştevanî li nexweşan bikin.